Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed. Allahumme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahumme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahumme salli ala şefii zunubina Muhammed. Allahumme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Emed ve sohbeti xoy icarda bahsi ji torne Hazreti Hüseyin'i torne Resulullah Aleyhisselatu Vesselam. Kuraki Hazreti Hüseyin navi Ali biye, künyavi Zeynel Abidin biye, insaneki Xuda pir mezin yaratmış gibi biye. Gelek insan usad bin xebatkari riya Xuda arawan Xuda da تو انگلک نامینه خدا جیوان عز و جل رو مزن دگه تا انسانه کی çalışkan dünyayı rad xebite usad xebite zengin dibe rütbe dünyayı mezin dibin insan iş Xuda raş xebiti bu xebatkar riya Xuda ona mezin dike Ruki Resulullah suarkine aleyhissalatu vesselam Ya Resulallah ehli cennet ve ehli cehennemi dünyada merin nazke Peygamber aleyhissalatu vesselam gotiye ehli cenneti tişta ku merif bit şe cenneti ev tişta luan xoşti ehli cehennemi ji ev tişta ku pe merif şe cehennemi ev tişta luan xoşti Zeynel Abidin zamanı dezmej digirt beden avi tev dilerizi titremişti bu ji sual kirin katu çima afkas dilerisi digo ezi peyvir arabim derke mehzura ahadil vahad derke mehzura padişah derke mehzura yeki usa mezin jüvi mesir daha kesek tüne Xuda azze ve celle emri mikriye görevek damin ezi ve görevi pek binim gelo ezi tam ifa bikim nekim gelo Xuda ça emri mikriye ezi bi terbiye ve edebi evi ibadeti yerin binme civi neynme ciş bu editirsin hatta nemiş xalas kir Zeynel Abidin usad ketevi hali Zeynel Abidin Rukil Besrail gemi ki suar bu sefere ki uçi bu kete seferi çu gemiye da çu kaderek çu gemiye beri çekirna gemiye beri tebdara bun teknika beri per zayıf bu pele behra lehsin gemi pişta Xuda bu texte ki gemi Zeynel Abidin ev texte pişta Xuda biye texte jorda kete nav denizi Zeynel Abidin pe rakete ser texte çu kesinlikle Zeynel Abidin xalas bike Zeynel Abidin kete ser texte usa çu kaderek çu Xuda azze ve celle zamanı merif korumuş bike zamanı aceli merif ne hatibe merif teke ve denizi jinaxenık ev insanı inancağı be vahdaniyeta Xuda hebe mezinta Xuda her tişti da dibine mezinta Xuda hem bedene Xuda dibine ha düşünmüş be tefekkür bike dedi gözlük erkek meriçe doktora ki de meri salek 2 sal 3 sal yan devam nake eva gözlük ada meri mecburi değişkirin etke zamanı derbaz be İnsan hap düşünmüş bir efçavi Xuda da gelek insan 7 sal ömürdü ki gelek insan 8 sal ömürdü ki ev çava Xuda emir ne xaşi çeyne be ev çava ne işqavi kemdi be ne kemdi be ne dikkate ne rengi değişti be eğer insan ehli tefekkür ebe düşünmüş be mezinta Xuda her bedene Xuda ciddi bine her azayı bedene Xuda dibine Zeynel Abidin sadece ade ki bihrara dert kebe vati dert kebe evare mizet kedi ve adi da orman hene dert kebe serseri dare ki dibi ezde keme serseri vi dare hani hatani bu sübe vati dibe sübe
Biyadı be digere mizet de ortavi ade da aveki şirin dikişe mizet ke henekdari meyve henete da kaderek digere rasi putate rasi yapyate kudabi eva put yapyan vira hemen muhakkak mehluk vira yaşamıştı. Digere sonu da rasi insan ek pir yaşlı mizet ke insan ek pir yaşlıye piştavi kuz biye ben de kirtiye nava xwedewsa qewşî girê daye puta çê dike. Zeynel Abidin çe cem jê re dibêj xeyrê te xîncî te kes divê ada handa yaşamış dibe nabe divê naxê nabe. Xeyrê min millet vir da hebû tev mirine çûne ez tenê mame. Pekî we çi dikir vê adê da Xwedê av qasa bey meyve daye we avahanê şirîn Xwedê da we divê were me put çê dike me puta ra îbadet dike Xwedayê me put. Zeynel Abidin pêra xeber de sonê da tîne Müslüman dike. Wetê Müslüman dibe Zeynel Abidin pir şad dibe ku însanekî heyata wî da xilas kirinê. Xweda di Qur'anê da dibêje meriv însanekî ji mirinê xilas bike fena bitûn însanê dunyayê xilas kiribe. Meriv însanekî bikuje fena bitûn însanê dunyayê kuştibe. Peygamber aleyhissalatu vesselam dibe eğer insanê rû dünyayê mexlûqê rû insan çıkas insan he Adem aleyhisselam heta sona dünyayê melâiketê asîmana tev bibin müşterek insanekî bikujin Xwedê Teala'yê ewan melâiketa ewan insana tevî ji bo insanekî bişîne cehennemê. Xweda insana xwe kutsal yaratmış kiriye. Dînê İslamê da insan nayê kuştinê. Xweda di Qur'anê da gotiye men qetele mu'minen muteammiden fecezâuhu cehenneme xalidîne fî. Ki insanekî Müslümanekî yok yerde bê sebep lê bikuje ebedül ebed agirê cehennemê da şewit. Zeynel Abidin jê re divê vira dihatû nikarî bisekinî vira xîncî te kes tune vira tu werî em herin devê avê ku gemî hat derbas bû em ê herin Besrayê topluma İslamî heye em ê xanî bidin te em ê ehtaciyê te pêk bînin. Digîje Zeynel Abidin wetek tenê devê denizê gemîk tê derbas dibe Zeynel Abidin işaret dike gemî ona hildide. Tîne Besrayê da tîne. Zeynel Abidin dibe mala xwe jê re xizmet dike lê mêzet dike eşqekî wisa ketiye dilê wî xîncî îbadetê xîncî taetê Xwedê xîncî zikrê tiştê ku Zeynel Abidin hîn biye başqa tiştekî nabêje. Pey nimêja eşayê dereng xarin jê re tîne dibe îştahê mitune. Zeynel Abidin dibe em ê razînê. Dibe ew Xwedayê ku me îman pê haniye ew Xweda jî radizê haşa dibêj Xweda re razan tune. Dizvera sey Zeynel Abidin dibe bi esel abdî entum. Dibe hûn çi milletekî nebaşin Xwedayê meri ku ranezî meri ça radizê. Meriv jî heya sibê jî Xwedayê re îbadet dike. Zeynel Abidin dibe razam ew jî îbadet dike heta bû sibe dibêj me ra got ez vira nasekirim. Were xanîkî bide me dibe min got em ê xanîkî teze bidin te em ê hinek ji xarin ehtaciyê te çi hebe min to bike dibe got naxîr ehtaciya min ti tiştekî tune. Xarîkî xirabe perê şeher bidin min kafî ye ji me re. Misînekî bidin ji bo avê tiştekî bidin ez bavêjim ser xwe perçek xesîl hebe ez bavêjim binê xwe kafî ye. Me çi qaş îsrar kir dibê ji vî zêdetir tiştek qebûl nekir. Em çûne perê şeher xanîkî xirabe hebû kete wî xanî perçek xesîl binê xwe raxist. Misînekî avê ji me xwest pekî me got ka xarin got naxîr. Ew Xwedayê ku ez ji kufrê xilas kirim dînê İslamê xiste nesîbê min ez Müslüman bûm. Muhammed aleyhissalatu vesselam bû pêxemberê min ehtaciya min tu tiştekî tune. Zeynel Abidin dibe heta êvarê cem mam ez lê xismatim malê. Dibe düşünmüşüm ku eva însanê hani bê xarin ça îdare bike. Min got ez ê sibê herin tekrar bîme mala xwe ez ê xizmeta wî bikim. Dibe bû sibe ez çûm
ملێمیزێکی سەری خۆدا سەر کەلپیچێکی بنیویدا خەسیلێ سەرویا کورکێکی وی هاوتیە سەرخوێ دەبێ مژێ سوال کرد مگۆ درماتێ ئەها نابێ ئەس تێ بهەرم ماڵە خوێ شتێرە خزمەتی بکەن تو یاشتی دەبێ گۆ ناخیر احتیاجیا من تو تشتێک تونە هم جوی خدایک و مزنێک و ئەز کوفری دەرخستم هانی من با دیلی ئیسلامی محمد علیه الصلاة والسلام بو پێغەمبەرێ من احتیاجیا من tiştekî tune yalnız istêgekî min balteva hez nexweşim eger ez mirim evan çekê minê ku aniha li ser min e tu van çekava min defin bike dibê min got çima got van çeka da min pir bê emriya Xwedê kir van çeka da min pût çêkirin min Xweda nazlet kir Xweda afqa nimet dabû min Xweda güc dabû min Xweda quwet dabû min Xweda nazlet kir eva du roje jî ez Müslüman bûme bira roja qiyametê evana çekana bibin şahidê me ku ez Müslüman bûme bi dînê İslamê qebûl kiriye ez bûme ümmeta Muhammed aleyhissalatu vesselam Zeyd-el Abidin dibe qederekî me xeberda pey wî ra divê wisa xewe ket çavê min ez fenanê razan dibe midî qiyamet rabiye midî cennet û cehenneme hatine qurmîşkirinê midî ew mervê min qatek çekî cennetê lêne nava baxçê cennetê digere dibê dixewin da ez qêriyan berva çûm dibê ew berva mihas mira got Xwedê pir ji te razî bibe tu eger nehatayî te ez nedîta ma minê ça dînî İslamê qebûl bikira dibê hera hê dixewinê da min wî xwe negihandû hev ez hişyar bûm wate ez hişyar bûm midî wefat kiriye dibê ez derketim bi mêzekê her terefî da millet berva wî aliyê tê dibê min got merivek vira wefat kiriye em bi herin defên bikin her kesî dibê wele ema got her terefê ra dengek tê gazî dikin dibê ewliyayekî Xweda varî wefat kiriye were defin zemanê Xweda bide tu kes nikare ji meriv bistîne Xweda jî wetê meriv bistîne tu kes nikare bide Xweda malê dünyayê dide her kesî Xweda malê dünyayê dide kafira dide Müslümana dide başa dide nebaşa Xweda edeba İslamê terbiya İslamê dînê İslamê nabe nesîbê her kesî zemanê ku dînê İslamê terbiya İslamê bibe nesîbê meriv nebeze mişî malê dünyayê dibe tedî melik Cumhurbaşkaniyê dimiret qebrê da navê wî gazî dikin rutba wî hetanî ber derê qebrê ye melik bilîm adamiye dimire hetanî rutba wî derê qebrê ye qebrê da wetê telqînê dixwînin bi navê wî gazî dikin nabêjin tu filan kesî tu filan Cumhurbaşkanî filan Genelkurmay Başkanî filan bilîm adamî bi navê wî tê gazî kirinê evan rutbê hanê dünyayê ne önemli olan rutba ahiretê ku İslamiyetê insaniyetê meriv qezenc bike Xwedê ewî tê xe nesîbê meriv eva însanê han jî Zeynel Abidin ra dibe ew Xwedayê ku ez ji kufrê derxistim xisme dînê İslamê dînê İslamê nesîbê min kir Muhammed aleyhissalatu vesselam bû pêxemberê min ehtiyaca min ne malê dünyayê heye ne milketa dünyayê heye ne xaniyê dünyayê heye ehtiyacî pê tune meriv tevî dihêle dişe Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin el Fatiha بفکرن بکردی باخفن بکردی بعجبینن بکردی بشوپینن بکردی لشاکری کو به آبو نبین دنگ بیجیه گوهداری بکن بکردی